Parpar angu pelpîne cüreyekî şînkatiyê ye piranî li cihên avî, baxçe û milkan de şîn dibe. Mirov dikare tovê wê biçîne yan hûn dikarin parçeyekî jê vekin û bişitilînin. Di aliyê zanistî de hatiye lêkolînkirin ku pelpîne pêk tê ji vîtamîn A, B, C, asın, magnezyum, manganez, potasyum, kalsiyum û taybet hilgirê maddeya antîoksîdê ye. Ji bo yê parêzvanekî herî xurt e ji dil re. Mizgînî ji bo wan kesên ku goşt û masiyan naxwin. Ji ber di parparê de omega-3 heye, dikare sûdê jê werbigire. Kesên ku dilê wan lê dide, di vereşin û vereşîna wan ranaweste, dermanê herî baş e ji wan re. Şêwe û çêkirina pêlpînê. Hewl bidin pêlpîne bikelînin li gel ava wê vexwin, wê vereşîna wan rawestîne. Ev tenê çend pêzanînekî destpêkî bû min ji we re gotî. Niha cihê xwe xweş bikin, ez dê bawayekî berfireh qala sûdên parparê bikim. Pêlpîne ji îltihabê re gelek baş e. Ji bo jiyanekî bi tendurist û bê îltihab, cihekî baş bidin xwarina parparê. Hûn dikarin ji pêlpînê gelek şêweyên xwarinê çê bikin. Pêlpîne nahêle zû bi zû çermê laşê mirov biqurmiçe, pîrbûnê gîro dike. Parpar hestiyan bihêz dike, bi taybet ji kesên bi temen û zarok re gelek baş e. Her wiha mezinbûn û geşekirinê di zarokan de çê dike. Kesên çavên wan zeîf dibin, dîtina wan kêm dibe, pêlpîne hêzê dide çav û çaf ronî dike. Pêlpîne xûna mirov zêde dike. Kesên pirça serê wan diweşe, ji ber maddeya asın di nava parparê de heye, weryana pirçê ta radeyekî radiwestîne. Di daxistina kolesterol donyatê de rolekî mezin dileyze û lêdana xwînê kontrol dike. Nahêle mirov zû bi zû nexweş bibe, dijberê mîkrobê ye. Pêşî lê êşa ziraf kanserê digire. Li gorî ceribandinên hatine encamdan, qom, xîz û kevinên di gurçikan de heyî tîne xwarê. Ji ber piraniya pêkheteya wê lîf e, kesên qebz dibin, parpar bixavî yan kelandî li gel ava wê vexwe, pirzgirêka qebzbûnê bi wan re namîne. Parpar dermanê westiyan, bêhalî û depresyonê ye. Ya ji hemûyan girîngtir parpar, sîstema bergiriya laşê mirov li hember hemû nexweşiyan xurt dike. Spas û em e temaşe kirin.